Bes mianata min pitir e, kevintir e ji mianatê te. Nehemîn salvegera karesata Şingalê, li jêr diruşmê Em aşiqên rojê ne, tariya cînosayda me nabizdîne, li Zanîngeha Duhokê birêve çû. Çalakvan û jinên Êzidî jî dixwazin hemû aliyek di keysa Şingalê de xwedî derkevin. Komkujiya bû ku wijdanê mirovatiyê hejandî, hemû pîvera ku li gor wan şarezayên cînosaydê ev e cînosayd e. Di vê bîrînanê de em dixwazîn ku wan keysên vekirî yên ku keysa Êzidiya hêjta keyseke vekirî ye, zêdetirî 2500 kesê me di nava destê DAIŞ de ye, 3000 kes hatine azadkirine, lê çarenivîsê Şingalê, emniyê, îdariyê, eskerî hemû nehatine. Ev hemû pirsgirêkê vekirî ne. Rêkeftina Şingalê ku rêkeftinek bû li oktobera 2020 ê, Navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê pêşwaziya çendîn welatanê lê ew jî nehatiye cêbicêkirin. Karîte bi serê xelkê me hemî hate kirin lê dehiya yekê ku keça Êzidî bû. Yê deng jî gihandî ji destpêkê de keça Êzidî bû. Peyama me evro ev neh sal derbas bûn mixabin heta nuha xelkê me bi tiriya wan awarey ne li nêv xîvetê di awariyê de. Daxwaziya me ew e ku hikûmeta Iraqê zêdetir Ehemiyetê bide melefê ê Şingalê em bîjin bi şeklekî xas. Ji wan jî ku gelek dewleta îtiraf kiriye ya bi serê me Êzidiya hatî cînosayîd e. Vê salvegerê de hejmarek wêneyên hunerî hatine nimayîşkirin ku ji bal zaroyên Şingalê hatine kêşan. Derbirînê ji çendîn çîrokên trajîdî dike. Ev derbirînê ji wan keysa diketin ew ê ku zarok bûn û wez'ê wan yê derûnî neyê baş bû neşiyan derbirînê ji wez'ê xwe xwe bikin. Vê ca me bi fer dît ku gelek şêwazê dî em melûmata jê werbigirîn êk ji wan jî wêne. Ev e jî ew wêne ne ew ên ku wan zaroka çêkirîn ku ketibûne destê DAIŞ û rêdanên gelekên nexweş bi serê wan hatibûn wan bi şêwê resim derê xistîne. Sê meha heşta sala 2014 bajarê Şingalê û derdorên wê ji aliyê rêkxirawa tîroristî ya DAIŞ hate dagîrkirin. Ji ber wê yekê jî hejmareka zor a Êzidiyan aware û derbeder bîn. Zêdetirî 6000 Êzidî hatine revandin û heta niha jî beşekî wan bêserûşîn in û nehatine rizgarkirin. Ehmed Seîd, Kurdisat News, Duhok.